Li devera Amêdiyê bi dehan cihên geşt û guzarî hene. Salane rêjeyeka zor a geştyaran seredana vê deverê dikin. Lê di niha de çendîn cihên geştyarî hene nehatîne nîjenkirin û sal bo sal berev xerabiyê diçin. Lewra daxwazî dihête kirin ev cihe bêhne nîjenkirin. Kemsek yanî devera Amêdiyê bi giştî devereka geştyarî ye û Zorbey geştyarê vê li başûr û naverasta Iraqê tên seredana devera Amêdiyê dikin. Me çendîn cih hene me daxewe heta nûke yê ji nav çûyn. Eger ev cihe bihêne nîjenkirin mîna Olimpiyat û Findeq Hecerî ser sinkê nûke hat bi nîjenkirinê de dibîte fakterekê herê pêz bo pêşvebirina kertê geştyarî. Geştûguzara Amêdiyê diyar diket, di niha de êk ji projên geştyarî dihête nîjenkirin ku dê rêjeka zor a geştyaran bi xwe rakêşît û çaverê dikin rezamendî bihête kirin çend projên diyên geştyarî bêhne cêbecêkirin. Rêjeka zor a geştyara seredana havîngehên sinorê qeza Amêdiyê dikin. Sereray geştyara û rêjeka baş a hatina geştyara peydabûna delîvêtkarî bo hawelatiya. Em umêdewarên em hez dikin meselen hikûmeta Herêma Kurdistanê hindek projeyê dijî çêketeve wekî meselen nûke ew otêla beriya tête nîjenkirin. Eger meselen telefrîk bihête çêkirin serê Çiyayê Gare otêla Sikey bihête nîjenkirin medresa Qubehan bihête çêkirin ve dê pitir serinca geştiyara rakêşîtin dê bîte delîvakarî bo jimareka dû ya zora hawelatiyê sinûrî qeza Amêdiyê. Salane bi hezarehan geştyar ji başûr û naverasta Iraqê seredana havîngehên qeza Amêdiyê dikin. Lê hawlatî û geştyar daxwaza zêdetir ya projeyên geştyarî dikin. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.